Belê temaşevanên hêja wekî ku niha hûn dibînin em ê li ser nexşeyê behsa rewşa dawiyê bikin. Him jî ev bendên ku vêga hatine ragihandin helbet wekî em dîsa bi bîr bixin ev bend ji hêla Ajansa Fermî ya Hikûmeta Demkî ve hatiye belavkirin. Hîna tu daxuyaniyek zelaliyek ji hêla Hêzên Sûriya Demokratîk derheqê vê mijarê de derneketiye. Helbet Ev herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê ye. Nexşeya wê bi giştî ye. Bûyera ê ku dest pê kirin helbet li Dêrhafirê bû. Piştî ku biryar hate girtin Qesedê xwe jê vekişîne, van çeteyan êrîşî Tebqayê kir û piştre şaneyên wan êrîşî bajarê Reqayê jî kir. Yanî ev derdor bi giştî hewl dan têxin dorpêçê de. Qesedê bersiv da van êrîşan, şaneyên wan ji gelek deveran derketin. Halê hazir li her du bajaran nearamî heye. Yanî ew komên şaneyên veşartî yên girêdayî hikûmetê ji her deverê êrîş kirin, ji gundewarên Tebqa û him jî ji hundirê bajarê Tebqayê ve. Mesele li vê derê bi dawî nebû, li Dêrezorê jî heman alozî derxistin bi taybet li aliyê rojhilatî Çemê Feratê li çend bajarokên wê deverê jî şaneyên veşartî rabûn êrîşî saziyan kirin, êrîşî Qesedê û him jî hêzên ewlekariya hundirîn kirin û hin ji wan jî ji aliyê çem yanî ji aliyê rojavayî çem derbasî rojhilatî çem bûn di ser Çemê Feratê re derbasî aliyê Dêrezorê yên di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk bûn. Ev bûyer bi giştî bi lez rû dan li heremê heta li ser riya Reqa û Hesekê jî bi taybet riya Ebyed ku tê naskirin li wê derê jî şaneyên veşartî rabûn wekî ku me got him êrîşî şervanan kirin û him jî derketin pêşiya welatiyan yên ku derdiketin birîndarên ku derketin hejmarek ji wan revandin cihekî nediyar heta niha jî agahî di derbarê wan de nayê zanîn. Dîsa li Şedadê heman alozî derket wekî ev deverê ku hûn bi rengê spî morkirî dibînin li wê derê alozî heta niha jî berdewam e bînerin hêja yanî şaneyên veşartî êrîşan pêk tînin xerabiyan dikin aloziyan dikin. Heger ku em behsa heremên din bikin yanî ê li Bakur û Rojhilatî Sûriyê niha her kes zane Girê Spî di bin dagirkeriya Tirkiyê de ye li vê derê jî Eyn Îsa heye û wekî ku hûn dizanin hewl didin Tebqayê bigirin di vir de êrîşê dijwar li ser bendava Tişrînê jî têne kirin. Qesedê îro çend daxuyanî li dû hevdû dan ku wan hewldanên wan êrîşkaran têk birin, her hewl didan li bendava Tişrînê bi pêş bikevin. Wate Kobanê li wê derê dimîne li ser sînorê Bakurê Kurdistanê û niha nîgeranî ji bo bajarê Kobanê û gelê wê deverê heye, bi taybet piştî dijwarbûna evan êrîşan. Heta niha li bajarê Hesekê û Qamişlo aramî heye, tiştek bûyer li vê derê rû nedane, bi tevî ku gelek metirsî li vê derê çêbûbûn. Axir berî çend kêliyan Ajansa Sana ya girêdayî hikûmeta demkî ragihand ku ew bang li êla dikin, yanî serokê hikûmeta demkî, yanî ew komên ku navê êlan li xwe dikin ku aram bibin, rê bidin ku bila bendên peymanê bi cî werin. Peyman jî yek ew e ku agirbesteke giştî li van deveran hemûyî pêk were, him xetên temasê û him jî ew cihên cebheyan, yanî 40 Tebqa, 40 Reqa, 40 Dêrezorê û çi jî li Şedadê û çi jî li Bendava Tişrînê gerek li vê derê şer bi temamî were rawestandin li gor ew bendên ku derketine. Her wekî ew bendên han dibêjin ku wê li Kobanê yanî hemû hêzên leşkerî bi çekên giran gerek derkevin, hêzeke ewlehiyê ji zarokên wê deverê dê were avakirin da ku wê biparêze yanî ewlekariya wê cîbicî bike. Di heman wextê de radigihîne ku wê ji bo parêzgeha Hesekê yanî ji bo Hesekê bi giştî wê bi biryareke ji serokê hikûmeta demkî parêzgerek, muhafizek, waliyek wê jê re were erkdarkirin. Di vê bendan de dibêjin wê saziyên dewletê li gor ku ew di radigihînin derbasî Hesekê, Reqa û Dêrezorê bibin yanî wê saziyên dewletê li wê derê bi cî bibin û kar û baran bi rê ve bibin. Di heman wextê de eşkere dikin ku wê Hêzên Sûriya Demokratîk entegreyî Wezareta Parastinê bibe, Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî entegreyî Wezareta Hundirîn bibin lê li gor ragihandine bi rengên tekane yanî bi şeklekî ferdî. Li gor ku dibêjin heta niha jî Qesedê derheqê van bendan de daxuyaniyek belav nekiriye ka ew ji bo van bendan çi dibêjin. Ehmed Şer'a dîmenê xwe belav kir ku ew van bendan îmze dike lê ev bendên han bi rengên yek alî hatine îmzekirin yan jî bi rengê du alî. Li gor ku dibêje îro Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî gerek çûbaya Şamê lê ji ber rewşa hewa ya xerab ev çûyîn taloqî sibe bû. Yanî gerek sibe Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî biçe Şamê û behsa van bendan bike li gor ku hatiye ragihandin. Ev rewşa dawiyê bû bîner nêja ku her kesî mereq dikir ka li ser erdê çi pêk tê. Wekî ku me got em dîsa dubare dikin ev bi rengekî ji aliyê Şamê ve hatiye ragihandin. Nayê zanîn ka Qesedê derheqê vê mijarê de çi dibêje. Berî em bultenê dest pê bikin çavkaniyên taybet ji Ronahî TV re ragihandibûn ku wê di kêliyên pêş de agirbest were ragihandin lê behsa van bendan nekiribû tenê gotibû wê hurgulî piştre werin nîqaşkirin û werin ragihandin. Wate li gor çapemeniya Şamê vê gavê peymaneke nû hatiye îmzekirin ji bilî peymana dehê Adarê ev bendên wê yê ku belav kirine ji bilî wê tiştekî din bi raya giştî re nehatiye biparvekirin ne jî Qesedê derheqê wê de gotiye. Yek ji xalên din ên peymanê dibêje ku gerek Qesedê bermahiyên rejîma Be'sê tev li xwe neke. Ev jî dihêle ku nakokî li cem her kesî derbikevin. Di wextekê de ku dibêjin Qesedê bi şeklekî ferdî tevlî hikûmeta demkî, tevlî Wezareta Parastinê dibe, li alîkî din jî dibêje gerek Qesedê bermahiyên rejîmê tev li xwe neke. Ev bûye cihê nakokiyê pêwdviya van bendan bi giştî bi zelaliyê heye ku her kes vêga li benda Hêzên Sûriya Demokratîk e ku van bendan zelal bike ka lihevkirin û tifaq vê gavê li ser çi çêbûye. Di heman wextê de mafê Kurdan wê di kuy derê de de xisûsiyeta Kurdan, taybetmendiya wan gelo wê di destûrê de bimîne yan jî ew ê bi biryarnameyeke Ehmed Şer'a ve were girêdan. Ev agahiyên dawiyê ne bîner neca ku em bi rengekî berfireh ji we re radigihînin û hîna jî alozî û tevlihevî berdewam dike û bi dawî nebûye bi tevî ev ragihandina agirbestê.